Veneyavên lê temaşe dikin çi xweşik û çi delal e. Wek gava mirov dibîne, çavê mirov govendê digire. Em ê îro ji we re qala nebûla bikin, bi Kurdî ewrên ronî. Ka ewrên ronî çi ye, ji çi pêk tê û di nava wî de çi heye? Veneya ku lê temaşe dikin, navê wî Orion e. Bi zanistiyê ewrên ronî di fezayê de firebûnekî gaz e. Hîdrojen, helyum û gazê dinê pêk tê. Ji ronahiya stêrkan tê dîtinê, ewrên ronî ji bo avabûna jiyanê gelekî girîng e. Û ewrên ronî ji bo stêrkên nû ava dibe gelekî bendor e. û zêdehî ji stêrkên demirî. Stêrkên demir e û di teqe ji wan pêk tê. Ewrên ronîya ku herî nêzkê dinê Orion e. 15 sal rêya ronahiyê dûrê me ye. û di nava wî de jî gelekî stêrk dijêne. Dema ewrê wî bela bûn, stêrkên wî tê dîtinê. Ji bo vî jî çend sal, çend milyar sal gereka derbas bibe. Demekî nêz em ê qala stêrkê wî jî bikin. Stêrkê ku di hundirê wî de dijê. Em ê qala wî jî bikin.